مرنا به هزاران فلامینگویان ل ترکیه. ریچارد برانسون بو یکم میلیاردر کوچوی فضایی. آوا شوریا مارسی شوپنجیان جهولی را کریه. جوره که نویا هشت بیان هاته کشف کرن. افسونه 40 سالان یا جوپیتری هاته زلال کرن. زانیاران 205 درجه آنده پرچه این قشای طواندن. صدماش باندنا چویکان و دینوزوران. دوسیامه هفته درباره گوهرین آبهوایی و به صدما باهوزین دجوارتر دایه. ترکیه لگولا توزه یکود نافبرا باجارین اکسرا و کنیای ده جهدگره به هزاران فلامینگو دجین. لور زیده دبن و دمهین پای زیده کوچ دکن. هر سال دمهین هاوینه ده لحریم دیمنین رنگین دردکتن هولی. لگور چافکانیان ای سال جودکاران ببندان آوا کو دهرکیا گولی قد کرنه. اف جیبو صدما کو آوا گولی بچکه و به هزاران فلامینگو بمرن. هرچقدر سوجدارین وی که جودکارین هریمی ورن خویا کرنجی دوی مجار برفرهتر ورن راوه کرن. هکه جودکاران بیر نبره باکو به هزاران فلامینگو وی بمرن بریاوی دولتا ترکیه جی نفکریه کو هکه آفتونه به جودکاری جی نابه و ولاتی وی بکبنه ناف کریزه که آبوریه. به وی آوایی بویر وکی خلکه که به هفتین گریدان و ده انجام ده ینکو تلف دبم فلامینگوین بیگونهن. پشتی کومرنا فلامینگویان سر مدیا دیجیتال بلاو دبه والتیا کنیای دوی درباره ده داخویانیه که ده و دبیجه ام صدما مرنا فلامینگویان باش نزانن. لیش بولی کلین کرنا وی بویره me komisyonek ava kiriye. Piştî ku sedema mirina flamîngoyan eşkere bû, em ê ji bo jiyana wan tevdîran bigirin. Release. Fire. ده هفته بوری ده هاتبو راگهاندن کو ریوبر کمپانیا بناوی بلو اورجن جف بیزوس گوتبو کو از به برای خوره هرم فضایی. پشتی وی که خودی کمپانیا ورجن گالاکتیک راگهاند کو وی بروکتا کو کمپانیا وی آفراندیا هر فضایی. دیروکا کو دیار کر بوجی بریا جف بیزوس بو. هفته بوری ریچارد برانسون بگوت ناخوکر و چو فضایی. To all you kids down there, I was once a child with a dream, looking up to the stars. Now I'm an adult in a spaceship with lots of other wonderful adults looking down to our beautiful, beautiful Earth. لگور کتی گوتن جسال 2004 و آمادکاریا چوینا فضایی کریه. به چوینا خویا فضایی ریچارد برانسون بو یکم میلیاردر کو به درفت خو چویا فضایی. برانسون د داخویانی خود گوتبو کو و د 20 ترمه ده بچه فضایی لبلی بری و دیرو که آنگو 11 ترمه ده چو فضایی. د کشتی فضایی ده بگشتی 6 کس هبون.
بچووینە فەزایەیە برانسن دەبێت و ڕۆژێن پێشدا نیقاشێن کورد دەست پێ بکەن و شخص بسەرێ خۆ دەکارن بچەن فەزایە ئاننا. بڤەیەکێرە دەبێت و نیقاشێن دەربارەی ئامادەکردنە زاگۆنیان فەزایە دەژی خورتتر ببن. ji bilîvan pirseke din jî di serê mirovan de çê dibe. Nîşandana dewlemendiyê ya li cîhanê bi dawî dibe û biçûyîna fezayê rikberiya dewlemendiyê ya di navbera mirovan de êdî bi rengekî dî derdkeve holê. Gelo ev yek wê diqada lêkolînên fezayê de pêşîl mirovahiyê veke an wê kapîtalîzm konê xwe li wir jî vede. Bi van pirsan mirovahî berê xwe dide dewlet û ajansên navneteweyî. Return to your seats and strap in. Approaching re-entry. Dibek welatên Marsê di derbarê paşeroja rojgerê de him pirsên mirovahiyê bibersivîne. Li ser latên fosîlê hin delîlên paşeroja rojgerê hene. Lêbelê keşfa keştiya fezayê Curiosity derxist holê ku hin delîlên dîroka rojgerê ji ser latan wan dabûne, bi demê re jê çûne. NASAyê di sala 2011 de ji bo lêkolînkirina pêkanbûna jiyaneke li Marsê keştiya Curiosity şandibû rojgerê. Keştiya ku li herêma Galle ya rojgerê lêkolînan dike li ser mineralên kîlê yên latan dixebite. Kîlên li ser latan giringin ji bo lêkolînkirinê. Bi saya kîlan nîşaneyên hebûna avê ya di dîrokê de derdikevin holê. Ev yek jî dike ku lêkolînên di derbarê jiyaneke li Marsê zûtir bigihin encamekê. Di sala 2019 de ji hin daneyên ku gihiştine berdestên zanyaran gevirekê biherî yê berî 3.5 milyar salan were lêkolînkirin. Curiosity'ye ji bo lêkolînkirinê ji du herêman mînakên axê kom kir. Mînakên axê yên her du herêman jî ji heman serdemê û ji heman cihî bûn. Ji ber vê yekê dihat hêvîkirin ku mîneralên her du keviran kêm zêde bi qasî hev bin. Lêbelê mîneralên kevirekî bi qasî nîvê kevirên din bûn. Zanyaran li ser vê encamê dest bi lêkolînkirina sedema vê yekê kirin. Li gor lêkolînên zanyaran li cihê kevirên ku mîneralên wî kêm in jê derkeke avê hebûye. Ji ber ku ev av gelekî şor e hemû mîneralên kîlî yên li ser keviran ji holê rakiriye. Bi gotinekê din, şopên dîrokê yên herêmê ji ber ava zêde şor tune bûne. Ev meheke lêkolînerên Enstitûya Okyanusê ya Şmetê di kurahiya Okyanusa Pasîfîk'te xebatan dikin. Lêkolîneran di xebata xwe ya ku 4 rojan domiya de rastî cûreyeke nû ya heştpêyan hatin. Heştpêya ku hatî keşifkirin wekî heştpêya camî tê navkirin. Dirêjiya heştpêya camî bi qasî 11 santimetreyan e. Lê wextê ku mezin dibe, bi qasî 45 santimetreyan jî dirêj dibe. Taybetmendiya balkêşa heştpêya camî çavên wê yên ku dişibin çargoşeyekê ne. Keşfanû bi saya robotê binê avê ya navê avbastiyan hate keşifkirin. Her wiha ji bo keşifkirina heştpêyê lêkolîneran 182 saetan di binê avê de xebat bi rê vebirin. Derbarê vê xebatê de rêveberê Enstitûyê wîn de Şmet dibêje ku jiyana dibin okyanusê de ew qasî dewlemend e ku ji bilî keşfên bi vî rengî tiştên ku mirov nikaribe xeyal bike jî hene dûr de.
ده انجام خباتên zanyaran de mijareke din a derbarê fezayê de hate zelalkirin. Bi salan ne dihate fêmkirin ku Jupiter çawa dikare bi berdewamî ji roniyên X'ê arorayan çêke. Li Jupiterê perçeyên ji îyonê barkerî li atmosfera wê digihin hev û bi vî awayî ronî diteqin. Di encama van teqînan de roniyên X'ê derdikevin holê. Bi heman awayî li welatên Bakur jî di mehên sar de roniyên Aurora Borealis cîhanê dixuyin. Lê arorayên Jupiterê ji ber ku bi sedan gîgawatê enerjiyê belav dikin, teqînên li wê derê jiyên cîhanê xurtdirin. Zanyarên li Akademiya Zanîngeha Londonê û yên Akademiya Zanîstê ya Çînê piştî 40 salan sedema van arorayên li Jupiterê derxistin holê. Li gor zanyaran roniyên X'ê ji cemsera Bakur ber bi cemsera başûra Jupiterê ve baweyekî tûşkîqa demanyetîk a rojgerê dibêjin û ji lerzên bi rêk û pêk bi bandor dibin. Ji ber vê yekê arorayên xurt derdikevin holê. Herçiqas ev mijar hat be zelalkirin jî hêjî zanyar sedimên lerzandina li qa demanyetîk a Jupiterê nizanin. Ji ber vê yekê lêkolînên zanyaran ên li ser vê mijarê wê berdewam bikin. Qeşa ji ber ku tiştekî hişke heta niha tewandina wê ne tiştekî pêkan bû. Li gor teoriyê qeşa ji sedî 15 dikare were tewandin. Di rastiyê de heta niha tenê ji sedî 0,3 hatiye tewandin. Sedema vê yekê ew e ku di avaniya qeşayê de hin qusûr hene. Li Çînê zanyarên zanîngeha Jijanê Pêjanşû û koma xwe ya lêkolînê li ser qusûrên qeşayê xebitin û hewl dan ku qeşayekê ku qusûrên bingeha wê pir hin dikin pêş bixin. Di cerbandinê de qadeke ji cerbandinên berê 5 dereceyî zêdetir amadekirin û derziyeke tungustan di odeyê de bicihkirin. Hêwiya avê berdana nava odeyê û qadeke elektrîkê hate avakirin. Vê yekê kir ku molekûlên avê bigihin serê derziyê. Molekûlên ku li vê derê wekî krîstalan li wan hatiye fireh bûne. Di berdewamiya cerbandinê de germahî heta 105 dereceyan daxistin. Zanyaran dixwestin di vê germahiyê de lîfên qeşayê bitewînin. Di encama xebatê de zanyaran dît ku qeşayek û pêşxistina hate tewandin. Ev cerbandin li gor cerbandinên berê nêzîkî jimara ku di teoriyê de dihate gotin bû. Zanyaran qeşa bi qasî ji sedî 10 xal nehî vezelandin û tewandin. Herçiqas di film û vîdyoyan de şiklekî dînozoran hebe jî di rastiyê de nayê zanîn ku şiklê dînozoran çawa ye. Li gel dînozorên ku li gor texmînan hatine afirandin dibe ku şiklê wan cuda be. Dînozorên ku hatine afirandin herçiqas bêtir bişibin marmarokên pir mezin jî ihtimal heye ku rastiya wan cudatir be. Bi taybetî jî wextê mirov şiklê çivîk û dînozoran tîne berhev bêtir dişibin çivîkan. Ji sed sala 19 ve derbarê şibandina çivîk û dînozoran de lêkolîn têne birêvebirin. Wextê mirov li taybetmendiyên çivîkan dinêre tê fêmkirin ku ji malbata dînozoran tên. Li gor zanyaran gelek delîlên vê yekê hene. Li zanîngeha Edinburghê zanyar Stephen Bros dibêje wextê zanyaran biryara vê mijarê dane çawa ku şevşevok xistina nava koma ajelên bipêsîr tevgeriyane. Bas ku perên çivîkan nîşaneyên vê yekê ne. Di lêkolînên li ser fosîlên dînozoran de hatine kirin de jî derketiya holê ku çivîk ji dînozoran tên. Herçiqas li ser vê yekê nîqaşên cuda hebin jî piraniya zanyaran difikirin ku çivîk û dînozor ji heman malbatê ne.
گوهرینە ئاڤهەوایە بە هەر ئاوایی باندۆرێکە نەیێنی لەسەر جیهانێ و خۆزایە دکە. مرۆڤ دکارە گوهرینە ئاڤهەوایەش گەلک ئالیان بە بنرخینە و 1 سەدەمێن vەیەکێ و زەرارێ نوێ ڕێز بکە. لێلێکۆلینێکەن و vê carê berê mirovan dide ser hêza bahozan û bandora guherîna avhewayê ya li ser vêyekê. Di encamên lêkolîneke nû de derket holê ku bahozên ku hêdî hêdî dilivin, dikin ku baranên li herêman zêdetir bibin. Ev yek di pêşerojê de wê bike ku li piraniya cîhanê lehî rabin. Lêkolên ji aliyê zanyarên zanîngeha Newcastle û Met Ofîsê ve hatine birêvebirin. Zanyar dibêjin li ber destê me teknolojiyeke ew qasî pêşketî heye ku em dikarin simülasyonên bahozan yên di pêşerojê de bibînin. Li gor gotinên zanyaran ev sazûmanî wê bike ku hemû guherînên bahozan yên ji ber atmosferê derkevin holê. Derbarê vê yekê de zanyarê ji zanîngeha Newcastle Hale Flor dibêje ku di kontrolkirina bahozan de dewlet derengmane. Da ku bûyerên xerab neqewmin divê dewlet ji zû ve bergiriyên gazên serayan bigirtana. Fowler wiha berdewamî axaftina xwe dike. Bahozên xurt di pêşerojê de wê bibin sedema lehiyên hilweşîner. Ji ber vê yekê ev lêkolîn pir giring e û dibe ku encamên wê mirovahiyê hişyar bikin. Ji Met Ofîsê jî Profesör Lazy Kendon balê dikişîne ser heman mijarê û dibêje di pêşerojê de lehiyên ku diqewimin wê demdirêjtir bin. Her wiha bahoz jî wê xurttir bibin û wê derdor bêtir zerarê bibîne ji van bûyerên xwezayê. Li gor daxuyaniyên zanyaran heke mirovahî bi vî awayî berdewam bike û pêşî li vê yekê negire, di dawiya sed sala 21 de ev bahozên dijwar wê 14 qadan zêdetir bibin. Zanyarên ku li ser bûyerên ji ber guherîna avhewayê diqewimin xebatên xwe yên di vê derbarê de zêdetir û berfirehtir kirin. Sazûmaniya ku pêşxistine dihêle ku him bûyerên din ên xwezayî jî lêkolîn bike. Herçiqas encamên guherîna avhewayê eşkera bin jî heke bergiriyên wan tune bin wê tufeydeyekê li mirovahiyê nekin. Ji ber vê yekê zanyar dibêjin ku bawayekî lezgîn divê rewş were dîtin û pêşî li vê yekê bêgirtin.